Şehîd ew kesê ku xwestin li ser gora wan were nivîsandin em deyndarê welatê xwe ne. Şehîdê vî welatî canê xwe fedayî axa welat kirin û digotin ku heger tiştekî tin giranbuhatir heba ji canê me em ê fedayî axa xwe ya zêrîn bikin. Ku bi minnet em wan her tim û tim bi bîr tînin di jiyana xwe de. Şehîd bi xwîna xwe xeta bîrdoziyê û demokrasiyê dana avakirin ji bo vî gelî. Dema we xweş bê guhdar û temaşevanê Rûpela Dirbêsiyê FM. Em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernameya Kaniyên Jiyanê. Xeleka îro jî li ser jiyana şehîd Merûf. Nasnameya Şehîd Merûf wiha ye, Jiyana azad berhemê vîna şehîdan e. Navê tevgerî Merûf. Nav û paşnav Merûf Hisên. Navê dê Bedriye. Navê bav Fêsal. Cih û dîroka jidayikbûnê Dirbêsiyê pêncê meha sisiya sala 1981 an. Dîroka tevlîbûnê sala 2011 an. Cih û dîroka şehadetê sisiyê meha duwazdan sala 2016 an. Axa Kurdistanê bi xwîna şehîdan hatiye avdan. Ta ku şehîdek li ser vê axê hebe wê gel jî li dû xeta wan bimeşê. Bûne wekî stêrkan ezmanên Rojavayê Kurdistanê û her çerperçeyê Kurdistanê didin xemlandin. Guhdar û bînerên me yê hêja me berê xwe dayî malbata Şehîd Marûf ta ku em nas bikin ser jiyana wî. Navê me Bedriya ye. Ez dayika Şehîd Merûf im. Bi Xwedê biçûkaniya wî bi hevalê xwe her baş bû, ji xwe re dilîstin, çîk dikirin. Yanî mirîşk tanîn, heywanet tanîn ji xwe re pê li ber wan bû, wensa xwe pê dikirin. Kar marek neçû. Carna min digot her şixulekî dev ji van heywaneta ber digot ma ez elimî min ser wan. Ez van heywanetan ez sibê heverê li ber wan bûm. Û vê taliyê piştî baş bû me zewican te dî yanî baş bû ew pîreka xwe wan zarokê xwe birakê xwe hev dikirin me. E. Û her çû elimî şixul û kar û emel. Wextêkî ca ev hefs jî te dî salek û nîvkê di hefsa Şamê dima. Sal û nîvekê di hefsa Şamê dima em çûn ziyara wan me wan dîtin û em hatin. E. Û em ê çi hem ez hew zanim bêjim ma. Ji harêr Xwedê va ana ka çûyî jî har gij jê xweş in. Har gij ji merifo xweş bû. Te'da wî li rihî wî û mala wî hebû ha. Hebkî. Hebkî te'da wî û yanî rihî wî hebû li mala wî yanî mişakilî wî tune bû li xelkê. Biçiya sûkê jî yanî ebeden îşê xwe ji sûkê jî kesî elaqa xwe jê naniya wî ji riya wî îşê xwe ji kesî nedan. Erê. Îşê xwe ji kesî nane. Û dihat malê carna radiket uca me digot ra la la herê yanî ser şixulkî ser tişkî digot ez nikarim ez nizanim çi karî bikim ez dê çi karî bikim. Şexsiya ê maşallah girs bû bi xwedê ku biça sûkê xelkê digot va Merûf û hatiyê ki jê tirsiyan. Di giş yanî eyn xapan ke dilê Merûf û digot la va Merûf hatî ki jê tirsiyan. Erê welleh şexsiya ê girs bû yanî ew jî ji kesî Danedixist ha, yanî ji kesî danedixist, ne hikûmet, hikûmet bû jê danedixist. Erê welleh. Xwedê tadayî li cî hevalî wî tune bû, xwedê hevalî rihî bi hevalî re bû, vayê hevalî wî jî hinek sax in. Ne îşe hevalê xwe hez dikir. Hewa karîbû çekeyê bedena xwe li hevalê xwe kira. Ji alemê gişêriyekî feqîr ba, gitişek dest wî heva xêrek bi hevalê xwe bi xêra tedî bi feqîra dikir. Erê welleh. Xwedê bi hevalê xwe re baş bû. Ji cîrana îşê xwe ji kesî netanî. Ebed eleqa xwe ji cîrana netanî. Diçû ser xênîke wî. Hevala jê hez dikir, ew jî ji hevala hez dikir. Giştikî karê wan dikirin û hevalî giş pê re bûn. Diçû karê xwe dikirin. Ez li malê bûm ê êvara îniyê derketin îniyê. Îniyê derketin û sebtê çûn û tedî nehatin venegeriyan. Me got de qey karê mê tuneyî bê. Ma bû lehdê car min got heger ki rih di rihê Merûfo de heba Merûfo wê li Kubayê bihata. Hinka got teqîn li wan çêbû hinka got wa bûyî ilmihim. Ma riya sêşemê ilm nehat. Ilm hat xal got wele got hinek hatin û kuştin teqîn çê xebirî wî jî hat got wele min dî hinek te dî wê di diçûn bi alê hidûd wan û birî wan çûn got wele Merûfoyî. Got Merûfo û du hevalê xwe ne Xalid û Hemed Elî eh şehîd ketine. Di ber welatê me de yî wek dibê di ber me de yî di ber namûs û kerema xwe de yî elhemdillah em ne yanî çîk in pê. Elhemdullah em pê xweş in û serbilandayî ji me re yê û serê me wî bilind bû jî berê jî û anha jî. Navê min Ehlam Isxwa Şehîd Merûf im. Û yanî birayê min gelekî hêja bû, gelekî baş bû, xwedî şeref û namûs bû ji alî hevalê xwe de, ji alî beledê xwe de, ji her hawî de. Yanî ser rihê xwe dixist ber rihê hevalê xwe de. Yanî çavî wî ji topan nedişikest. Diçû ku gişa digot bes em bû heybet ji me re em merûf bivînin. Yanî carna hevalê min digot bes ji me re sûretî wî bivînin em merûf bivînin. Yanî bi vû dilê kul di dilê gişa de. Di 2004 de di ew şerê Qamişlo de di vir dirabû çû mehkemanê nîzam a rejîmê. Yanî dinya giş xera kir li vê de li Dirbêsiyê ji bo gel pişta wî rabin ji bo Qamişlo. Şerekî pir giran li vir çêkir ewî. Xwedî xîret bû, xwedî namûs bû. Ser tişkî qebûl nedikir. Yanî çi çêdibû inu li pişta hevalê xwe bû. Heta ku diçû alî birayekî min li ber hidûd, alî Tirkî. Eskerê Tirk hatin li wî xistin, ew çû digot ez ê heyfa xwe ji eskerê Tirk hilînim. Digot ez heyfê ji kes kir hilnayînim. Yanî heyfa xwe ez nahêlim. Diçû yanî ser çû ciyê qadî sekinî. Yanî di rejîm gijê ditirsiyan. Diçû ku wilo hêbeta wî hebû. Milet jî giş pê rabûn e ji bo Qamişlo. Ji bo ew şerê Qamişlo wextêk çêbû. Piştî wê ew rejîmê wî girtin wî birin hepsa Edra pir ezab xwar. Sal û nîvekê e gelekî yanî ezab xwar heya cam wan birê min çûn cim wî ziyare. Elhemdullah bi şeref û namûs bû ew çax jî gelkî di navê xwe da bû dengê xwe da bû. Yanî navî heta Tirkî re derket navî di her derê derket navê Merûf. Heta niha jî giş behsa wî bi yanî bi başî dikin. Dibê inu şehîd jî ket bi şeref û namûs bû. Ji hevala hez kir bela wilo inu hêbeta wî hebû bi hevalê xwe re bû, mêr bû. Yanî bi ew hevalekî wî şer bikirana yanî inu ji bo hevalê xwe xwe dixist mişkila de. Ji bo hevalê xwe xwe dixist her tiştî de. Ji ber vî hawî hevalî jê hez dikirin. Eno çawa ew pir esebî bû, bes dihat a başiyê kes wek wî tune bû. Yanî werê eno ji hevala hez kir ji bo ku eno miletê me giş tev di pêr jiyan bikin. Ket tevlî hevala bû, ji hevala hez kir, hevala jî pir jê hez dikirin. Yanî destê wan jê nedibû eno ji dev wan berde. Pir dihatin cim wî, ew diçû cim wan gelekî jê hez dikirin heta niha jî. Wextê elmetê şehadeta wî bû yanî hatin ji me re gotin me yeqîn nekir. Me got yanî dinya giş li alîkî û Merûf li alîkî yanî ti carî şehîd nakeve Merûf. Yanî çavî ji topa nedişikest heta tirka û mustehîl keskî nikarîbû pê li wê de jêr kemîn çêkiribûn. Yanî gine waba keskî nikarîbû bi Merûf. Ebeden. Wextêk me şehadeta wî bihîst me yeqîn nekir em çûn li vê deka mistewsif e ji heta em çûn hîn bota wî lê bû, banteronî wî lefandî bû. Çekî giş lê bûn bes tiştek ema bo cihî nehatibû, wek xwe bû. Derbeke ji vê de xwe xwaribû û ha. Em şehada wî pîroz dikin û em serê me ji ber wî bilind e elhemdullah. Yanî însankî bi namûs bû birê me, însankî baş bû, li ser heqiyê bû. Ji hevalê xwe re ji her tiştî re bû û şehîd namire. Ez navê me Alanê Eysayî ye, ez ji Dirbêsiyê me. Û ez û rehmetî yanî em hevalê hev bûn teban ew ji min meztir bû jî ema me hevaltiya hevdu dikir bi rengekî gelekî xweş yanî em hevalê hev bûn me ji hevdu hez dikir. Sîletek tewsîlê hebû di navêna me de nû hezkirina me harê bû tişt bûn meselen. Hezkirina wî yanî ji rêxistinê re gelekî xweş bû ji wan kêfxweş bû alem jî kêfxweş bûn yanî xweş bû mewaqifî wî hebûn. Mewqifê wî teb'an ke em hevalî wî ha em serbilind in û hevalkî me bû. Îca zerfek bi ser me dihat her kes teb'an çawa bû her kes bi xwe daketibû her kes ew meşakilê berê ji nema û ew mewqifkî çilo bû mewqifkî di meselen ciyê xwe da digirt zilamkî ji xwe razî bû teb'an heqî ha. Însankî bi xîret bû gelkî yanî ji xwe re jî ji ehlê xwe re jî ji hara xwe re wela cîranê xwe re yanî însankî wela miletê xwe e baş bû yanî ehdasê 2004 alem giz zanin. Û em gişa fatore da 2004. Teban ew însanî çilo bûn ji me mestir bûn wan pêştir dî. Bi Xwedê ket hepsê jî di û ezabê xwarin jî teban hepsa wî jî merûf bû. Yanî ezab nî li wan xistin ez ji ser bên belkî ezab nî gelkî lo ezab dîtin te dî ji bo mersela kurdetiyê yû sangî kurd bû lo yanî ne xwedî eno ez mebdeî wî gelkî xweş bû. Wela 2004 yanî çawa bû em derketin mesîre ewel şî dest pê kir. A herî riya herî esasî wan çilo kirin yanî wan digot min xwe bidin xwînê jî bidin dibê em vî tiştî bigihînin serî. Îca piştî hikimê tedî nîzamê çêbû îca dest bi rahiştina xorta kirin. Ew jî yek ji wan xorta bû rahiştê bûnê. Ew wî te'de li wan kiribû ha ji te'da meselen ji beledê xwe hez dikir te'de li nîzamê jî kirin û hepsa xwe jî xwarin yanî ez karim ji te re bêjim di hepsiyê di komekî jî dima. Hepsa navê hepsa wî jî hepsa Edra bû. Heval hin ana di dirbêsiyê de hevalî bûn di hepsê de pêr alîkarî bûn. Rewşa wî di hepsê de çawa bû car dî ev mewaqifê nê wek ana em qal dikin jî ino ew jî car di wilo bû yanî sankî ji destê xwe re mêr bû teban. Bi Xwedê tesîra wî ez ji te re karim bêjim ne ez tenê bûm. Teban tesîra wî li beled gişî kir. Ino zilamkî xuya ye. Ana xuya bû ha yanî sankî xuya bû ji xelkê re ji milet re sankî gelkî xuya bû. Îca wela ji heta dawî bi zehmetî çû. Yanî em li ber wî ketin qesemen billah de digot qey birê me ro ye yanî sankî hevalê me bû lo em hevalê hev bûn û sankî xuya ji beled çû. Yanî wek dibên xesara gul û gelkî mezin bû lo nû yanî hevalê hevdû bûn em dû. Elhemdulillah em serbilind in û yanî fexr ji me re jî teban şehîd in. Ew jî û gelek hevalê me jî tedan şehîd ketine pê re. Şehîd namire û em ser riya wan înşallah. Şehîd ew kesên pîroz in ku civata bi rê ve dibin bi hezarên sala. Şehîd namirin, vê gavê jî em xatirê xwe ji we dixwazin.